Mehmet Kamaç parlamenterê Dem Partî ji Amedê li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî. Em behsa pêvajoya aştiyê dikin. Heta niha tu gavên cidî ji aliyê Tirkiyê ve hatine avêtin yan na? Belê. Dem baş di serî de. Em bêjin de wekî rêya giştî jî dibîne û em jî dişopîn û heman demê de em di nav de ne jî. Heta niha ev meseleya hanê pêvajoya çareseriyê bi rastî yekalî pêş ve diçe. Yanî wekî em bi caran in tînin zimanê dî li ser çapemeniyê jî bi rastî wextê dubarekirinên zêde hatin kirin. Bi peyama Birêz Ocalan ya 27 Sibatê li ser bingeha peyama Birêz Ocalan ku pkk kongreya xwe ya dazdemîn li dar xist û xwe fesix kir û her wiha em bêjin îradeya ku hatiye diyarkirin ji aliyê siyasî ve û aliyê civakê de heta niha li ser pêvajoya çareseriyê bi rastî bi yekalî berdewam dike heta niha yê desthilat wekî pêngavekî berçav yan jî bi şênber li ser vê projeya proseya hanê bi rastî pêngav neavêtiye. Bi vî rengî heya niha berdewam dike berdewam diketin. Em jî her tim baldarî baldariya wan dikişînin ser pêvajoyê. Ji bo ku gotinên xwe yê ku gerî gerekî pêş anîne ziman li ser van gotinên xwe pêngava biavêjin û her wiha ev proseya çareseriyê pêş ve biçîtin. Em kar û barê xwe berdewam dikin her wiha em bangewazî û kar û bangewaziyê xwe desthilatê jî dikin ku pêngavekê bi. Kak Mihemed hûn hûn muxatabê sereke ne li wê derê yanî Pkk gavên ku davêje li derveyî sînorê Tirkiyê davêje lê hûn di nava sînor de ne hûn muxatabên sereke ne. Ji we re behsa tiştekî hatiye kirin yanî gav eger were avêtin wê çi guhertin di wan gav avêtinan de çêbibin? Yanî bi rastî jî em wekî ew tînin ziman, em vê meseleya hanê wekî di nava çar duwaran de nameşînin. Em bi vê meseleya hanê Tiştê ku dibin em li pêşberî civakê dimeşînin. Ji bo wê qasê tiştê ku heta niha me ji civakê re parve nekiriye nînin. Yanî wekî aliyê siyasetê de, aliyê parlamenê de heta niha tiştê ku me parve nekirine tune ne. Ji bo wê qasê her kes bira bizanibîtin ku em bêjin belê em hevdîtinan dikin. Yani di serî de partiyên desthilatê re û wekî partiyên opozisyonê ê Tirkiyeyê re û aliyên siyasî û civakî em hevdîtinan dikin. Di van hevdîtinên hanê de hemû aliyên civakê bi rastî ji bo vê proseya hanê erênî lê dinêrîtin, em jî pêngavê berbiçav diavêjin û lê belê mixabin desthilata Tirkiyeyê li hember van pêngavên hanê di aliyê siyasî de jî ti pêngav neavêtine. Wek hûn dizanin em bi salan in rastî em bingeha Çareseriya pirsgirêka Kurd di parlamenê gere were avakirin dibêjin û herwiha daxwaza komîsyonekê ava bibe em tînin ziman û vê serdema dawî de jî em viya bi dengekê bilindtir jî dibêjin, em bi dengekê zelalî jî dibêjin. Em dibêjin ev pêngavên ku heta niha hatine avêtin, ev îradeya ku derketiye pêşiyê, ev kar û xebatên ku li bo proseya çareseriyê pêk were û pêş ve biçe em diavêjin lê mixabin aliyê we Yanî wekî desthilatê tu pêngav nehatine avêtin. Heta niha di hevdîtinan de jî erê rast e hevdîtinê ku em pêk tînin bi erênî derbas dibin lê bi tenê li ser gotinan dimînin. Yanî tiştekî ku hûn ji xelkê veşêrin tune ye di wan hevdîtinan de? Na na em vêya zelalî dibêjin yanî tiştekî di aliyê siyasetê de ku em ji xelkê veşêrin tiştekî wisa tune ye. Yanî ku em vê meseleya hanê em wekî tevlîkariyekê dikin yanî esasa vê meseleya hanê miletê me ye yanî miletê Kurd e. Ku em bêjin em hevdîtinê gel da jî dibêjin miletê Kurd gelê Kurd vê meseleya hanê di nêz ve dişopînêtin. Her car pirsê xwe ji me dikin gelo tiştekî di binê wê de yanî pişt perdeyê tiştekî heye nîne em vê ji gelê xwe re jî dibêjin. Em ji aliyê siyasî û civakî re jî viya dibêjin, tiştekî ku me ji raya giştî re ne parve nekiriye yan jî tiştekî ku me ji civakê re negotiye bi rastî jî nîne yanî. Lê belê her kes wekî em bêjin wekî pirs tê kirin guman heye ku dibêjin tiştên ku hatine gotin hene lê nayê gotin ev ya ne rastî ye. Tiştê heta niha di aliyê siyasetê de hatiye gotin Me bi awayekî zelalî û bi şefaf me bi rêya giştî û civakê re parve kiriye. Belê. Kak Mihemed tu li Qamişlo bûyî, li Rojavayê Kurdistanê tu beşdarî Konferansa Yekrêziya Kurdî bûyî. Te çawa dît pêşiyê Rojavayê Kurdistanê te çawa dît? Bi rastî ez ê bêjim piştî 10 salan şandeyekê bi fermî derbazê Rojavayê Kurdistanê bû, bi rastî me bi vî rengî xwe pênase dikir. Hûn jî dizanin li Bakurê Kurdistanê bi milyonan Kurd dijîn. Em di nava milyonan de 5 kesayetên ku me xwe bi şans pênase dikir, wî rengî bû ji bo ku me di salona kongreyê de me şahidiya dîrokî kir li ser kongreyê, her wiha em bêjin hestiyariyekî mezin jî li wê derê hebû. Bi rastî jî em bêjin Rojavayê Kurdistanê jî bo ku şandekî Bakurê Kurdistanê derbazê wî alî piştî 10 salan bi rastî yanî em bêjin nava civakê de jî eviya ev pejirandekê mezin hate pejirandin û keyfxweşiyekî û dilxwaziyekê mezin jî hate pêşwazîkirin. Bi rastî Rojavayê Kurdistanê wekî em bêjin bi salan e nava şer û pevçûnan de ye. Lê tiştekî zelalî wê derê derketiye pêşiyê li Rojavayê Kurdistanê. Miletê Kurd li Rojava tevî êrişên hovane ku li dijî wan hatiye kirin bi hezaran em bêjin welatiyê me birayê me yê Rojava hatine qetilkirin. Tevî van êrişên hanê miletê Rojava li ser piyan e. Ji xwe em bêjin konferansa 26 Nîsanê a yek rêzî û yek helwestiyê jî ava kirin. Nîşaneyekê vê îradeya hanê ku li ser piyan e nîşaneyekê wî bû. Bi rastî jî me Rojava li ser piya dît. Me Rojava bi biryar, bi îrade dît. Me Rojava bi rastî ji bo ji vir şûnda jî hem di Rojhilata Navîn de hem ji bo sê parçeyên din ê Kurdistanê jî pêngavên ku şênber û em bêjin nexşerêyekê jî ava dikin bi wî rengî me dît. Lê em werin ser xala konferansê em bêjin xalekê dîrokî ye bi sedan salan e miletê Kurd li hem li benda li benda pêngavekê bi vî rengî bû. Bi hemû cudahiyê xwe bi reng û deng û baweriyên xwe Kurd li ser yek xalê gotina xwe bi yekdengî bînin ziman. Ev ya di dîroka Kurdan de me wê derê jî pênase kir ku xalekî zêrîn bû. Ev ya 26 Nîsanê li Qamişlo kete dîroka Kurdan de. Lê heta niha kek Mihemed yanî di wê konferansê de biryar hate standin ku şandeke Kurdî yekgirtî were avakirin û biçin li gel Şamê dest bi danûstandina bikin. Heta vê deqeya ku ez û te em bi hev re diaxivin şand nehatiye avakirin. Ev mesela weke siyasetmedarekî Kurdê Bakurê Kurdistanê û endamê parlamentera Dem Partî tu vê yekê çawa dibînî? Nerîna te li ser vê mijarê çi ye? Belê, yanî bi rastî jî em bêjin bi salan e pêngavên ku ez bêjim bi vî rengî nehatine avêtin û bi em bêjin bi danûstandinên mehan ku berdewam kir li ser tenê xala konferansa 26 Nîsanê bi rastî hevhatinekê di nava hêzên Kurd ên li Rojavayê Kurdistanê pêk hat û ev e ciyê kêfxweşiyê ye. Em jî dişopînin bi rastî jî di encamnameya konferansê de jî diyar bû ku danûstandinên hikûmeta Şamê re wê bi şandekê bi hevpar ku bi biryara konferansê were diyarkirin û di wê encamê de jî cihê xwe girtiye. Ew şand wê yan danûstandinê bi hikûmeta Şamê re wê bi rêya vê şandahanê werin pêkanîn. Heya niha rast e pêk nehatiye lê em jî dişopînin û gotûbêj li ser hene. Em bawer in demekê nêz de Li gor encamnameya konferansê şanda Rojavayê Kurdistanê wê ava bibe û wê demekê nêz de jî li ser mafê Kurdan li ser Sûriyekê nû wê danûstandinê xwe bi rêya vê şanda hanê pêk bînin û pêş ve bibe. Em jî şopdarê vê meseleyê ne her wiha em bi caran hevalên hevalan jî hemû aliyan jî bi rastî em hişyar jî dikin. Ev xala zêrîn ku ketiye dîroka Kurdan de Gere ev xala zêrîn bi vî rengî berdewam bike û encamnameya konferansê gere demildest bi cî were. Mala te ava. Gelekî spas Mihemed Kamaç, parlamenterê Dem Partî ji bajarê Amedê. Gelek sağ olun.